Xeyal Erkan van rojan bi kelecan e. Bi hevjînê xwe Evdî re berê xwe dide navnêşana xwe ya nû. Ew li Şirnexê yekem jin e ku bi awayeke fermî qehweya kizwanan hildiberîne. Hizra hilberîna qehweyê jî balkêş e. Pêşî wê ji bo xwe çêkiriye. Piştre ji mêvanên xwe re. Ji ber ku her kesî ji tama qehweya wê hez kiriye, biryara vekirina kargehek daye. Yanî ji êkê bî 5, ji pênco bî 10, ji deho bî 20, bîsto bî 60, 40, welî niho çevê me li tûnan e. Ey Xuda hez kê û gorî xwehî ji welî yanî înşallah yê welî jî bit. Niho em bîn danîn dikana ewlî me xwe xwest sade me da mesela êkê dixwest me dibir ema niho her derê dikanên Şirnex oxlebe heye yanî hezkê bixwazin dikarin biçin bibin. Me ev qehwe me derê xist û me da piyasê û îro elhemdulîlah ema nanê wê dixwîne. Çi hindi çi gel e. Lê belê me gel zehmetî pîve derbas kir. Ev sala min a çarê ye. Ev sala min a çarê ye çavê min hîl pîve çûna vê qehwê ye. Xeyal Erkan pênc zarokên xwe bi dahata qehweya kizwanan dide xwendin. Ew li bajarên Kurdan yekemîn jin e ku qehweyê bi markayeke Kurdî derdixe bazarê. Navenda hilberînê jî bajarokê Gundikê Melê ye. Wel rêgê de biçi ji wî em te no sitkîn hêdî çe heto nihu ji ez xiyalî ema nihu ez bîme xudanê daristanê ew xwe qehwê yê daristanê Gelê jino jin bûna feysê yo îstagram geli û geli tovî jina parve dikin bîjin em spasiya te dikîn û çapkê xwe rê dikin û bîjit û rêveberî û quweta te û zehmetiyê me de xelkî spasiya xwe dikin em jî spasiya we dikîn. Îndro yo dî a yo jal ji rêkî yo qelondî. Xeyal Erkan niha qehweya xwe li navçeyên Silopî, Cizîr, Hezex, Qileban û Elkiyê belav dike. Lê xeyalên wê ji sînorên van navçeyan mezintir e. Xeyalê xeyala xwe ya yekemîn ya derxistina qehweya bi markaya kurdî pêk anî lê ma xeyala wê ya duyemîn ew jî ev e ku ev qehwe li Şirnexê bi sînor nemîne û li tevahiya bajarên Bakurê Kurdistanê û Tirkiyê bibe qehweyeke sereke ya bazarê. Maşallah de kak Rûdaw, Şirnex.